Tiriya rezên wî je berî haylo mala min hinek bixwe hinek werîn haylo şêniya dilan. Silav û rêz temaşevanên hêja. Em îro li navçeya Farqîna Amedê ne. Mijara me jî çandiniya rezan e. Em ê balê bikişînin ser çanda rezvaniyê û ji we re çavdêriyên xwe ragihînin. Jîngeh dest pê dike. Temaşevanên hêja berê tabi me qest tune bûn bi kêran tirî dihate jêkirin ew bêtir zehmet bû gava bi destan ban yan jî bi kêrê ban bêtir zirar re zirarê didîtin. Îca di demên dawî de ev meqes jî derketine. Meqesên rezan hem di çêkirina rezan de û hem jî di jêkirina tiriyê de gelek bi kêr in. Ê tabî gava em bêjin tirî tê çinîn pişt re jî di navê de hin topkên piçûk dimînin. Ew jî jê re dibêjin etfik. Dema ku em bêjin rezvanî ser rezan bi dawî dibe, însan çi di nav rez de digerin, ew bermahiyên ku mane ji ber çavê însanan yan jî însanan bi zanebûn jê nekirin ji bo ku însan paşê jî ji xwe biçi bixwin. Ji wê ewê re jî dibêjin etfik wekî min got. Êca tabî cûreyên tiriyê gelek in li Kurdistanê. Tiriya bêtir a ku ji bo şîrê bi feyde ye ew tiriya mezrûm ye. Tiriya lew jî heye. Mesela li vir ewekî ez jê kim. Mesela ev weşiyekî baş e. Yanî tirî tiştekî di jî heye dema em bêjin ew Bi tirkî de jî ya budama ew bên çirpandin di beriya ku em bêje tirî bigî wê gavê bêtir jî tirî bi qalîte dibe. Em bêje pelê wî firk bikî yan jî tûrên zêde ên kevnar jê jêkî di gavê tirî baştir dibe. Di nav rez de hin mêw hene bi tesîra avhewayê tiriya wî hişk dibin, ew jî dibin mewij. Bifikirî însan ji bo ku tiriyê bikin mewî jê dikin hişk dikin çalakiyekî wisa dikin lê ji ber ku mêw jî meriv kare bêje tiştekî xwezayî ye xwe bi xwe mewîj çê dike bifikirin ev destê min de û bi mêwê ve hemû tirî bûye wekî mewîj. Di çanda kurdan de Hûn dizanin ji bo sersalê şeva Qaqindoskê dibêjin. Di wê şevê de jî hem ji ber ku navê xwe ji peyva kakila gozê digire, kakilgûz demê re bûye qaqindosk, xwarina sereke gûz û mewij e. Ji ber ku gûz zî bi kakil e û mewij zî, tirî jî ango bi kakil e. Ji xwe ji şîra tiriyê gelek xwarinên ku zivistanê însan çê bikin û bixwin, helên bixwin tê çêkirin wekî em bêjin tevî ji dimsê esîdê çê dike, ji dimsê dikine ser keşkerûnê her wiha ser divsê yanî aktîvîteyên bi şîra tiriyê ku ji tiriyê çê dibin gelek çê dibe tenê Em bêjin dims û her wiha meşlûr û benî û kesme û yên çalmê û filan tenê jî ninin. Dînin mesela mewij ji ber xwe ve çêbûye. Yanî vana ê tabî dema meriv tiriyê biesirîne, tiriyê kom bike bike kondoyan yan jî em bêjin teneke be bêdrok be berî wextan tabî van tiştana bi selekan dihate kirin yan jî bi ceman îro modern tişt çêbûne bêtir ew ê dikin. Ev vaya divê nekeve nava tiriyê. Gava viya bikeve nav tiriyê ew ava tiriyê jî dikişîne zêde ava şîra wê. kêm dibe. Ji ber wî jî lazim e dema tirî bê çinîn yên ku wisa mewij bin tê nexin nava tiriyê. Çandiniya rezan dema em bêjin mêwê lê dixin wisan şerî şerîd çêdikin. Di demên berê de ew şerîdan ji ber ku însana hema ku derê valahî dîne mêwê tê de tûrê tê de kirine. Îca niha bi awayekî sîstematîk bi rêbazekî wisan xweş însan şerîdên wisan wekî bend dikişînin û datînin rezê xwe. Navbera mêwan jî, navbera şerîtan jî bi traktoran cot dikin. Çimkî berê însan bi ewê dikirin, bi kolanê dikirin ango hin herêman dibêjin merdan. Ji ber wê jî gelek zehmet bûn. Yanî gava însan dest bi rez dikir, çêkirina rez hetanî ser rezan di gelek hengameyan de derbas dibûn. Gelek zor û zehmetiyên çandiniya rezvaniyê heye. Wisan tenê em bêjin mêw çirpandin û tirî jêkirin û esrandin jî nine. Bi rastî jî gelek ked dixwaze. Meriv dikare bêje li dinyayê belkî keda herî zêde ji bo çêkirina dimsê û bi ser wê tiriyê de, ser rezvaniyê de ew ked tê dayîn. Ji ber wî jî Yanî wekî min got ew merdan ango kolan bi rêbazekî hunerî dihatin kirin. Çawa bi rêbazekî hunerî? Însan ekîbeke ji kolanvanan çêdibûn li gundekî vana dikaribûn ê gund jî bikin û biçin gundekî di jî bi heqê xwe. Tabî berê heq û ew ê tune bû. Zêde însanan Ji bo alîkariya hev bikin, rojê diçûan ji yekê re kolanê dikirin. Êca ew însanê ku ew ekîba kolanvanan ê ku diçûan rezan dikolandin, bi rîtm û ahenga stranan kolanê dikir, karê xwe dikirin. Yekê digotin yên din jî li dû neqil dikirin. Bi wê rêbazê Însanan kolanê dikirin di nav keyf û şahiyê de. Lê îro bi awayekî modern, teknîkî êdî ew rêbaz xelas bûye. Niha jî bi traktoran ango ew makîneyên ku bi taybet ji bo rezan hatine çêkirin, kolandina rezan, bi wan navbera şerîdên rezan dikolin û tabî Rezvanî jî ciyê ku rez şandiniyay bê kirin divê zêde avhewayê wê derê nem tune be. Bêtir mesela li ciyê çiyayî bi kalîte derdikeve tiriya aliyê çiyayî, tiriya heriya sor, soringî ev Bêtir li gora deştê bi kalîte derdikeve. Anê dibe li deştê bi îlacan û filan bêvan tiriyê zêde heba wî mezin bibe, weşiyay mezin bibe lê li ciyê bejahî bêtir bi kalîte derdikeve. Li wir organîk e, xwezayî ye wê derê ji ber wê jî yanî lazim e însan ciyê ku çandiniya rezvaniyê bikin li gor derfetan tabî an jî li gor ciyê ku jîngeha ku ew li wê derê ne bêtir li ciyê bejahî ciyê ku nem zêde tune be çunkî nem gava hebe dew li tiriyê dikeve ango xwelî lê dikeve ji bo wî jî bêtir ciyê bejahî ji bo çandiniya rezvaniyê çêtir e. Ez dixwazim behsa tiştekî di jî bikim. Ev ya ewil ez nêzîk wisan kadraja me bila bigire. Dema tirî di vê astê de be jê re dibêjin hesirm. Ev hê hişk e, nerm nebûye. Piştre dema ku qismek jê nerm dibe, qismek jê hişk e jê re dibêjin cûrik. Û dema tirî digî jî êdî dibêjin weşî xelas kiriye. Temaşevanên hêja niha ciyê ku ez lê me ev jî mehsere ye. Tabî berê mehsere bi awayekî hişkeber dîwar dihate danîn. Û li pêşiya meserê jî cirnikekî dihat çêkirin ji ber ku ew şîre biherike wê cirnikê ji wir jî bi tasên dûv heta beriya tasên dûv ê ku ji elemînyum filan hate çêkirin yên sifir jî hebû beriya wî jî însanan ew kundirên ku dişibin Tasê bi wan kundiran devê wan vedikirin û pê şîra xwe tê dikirin. Ê tabî ana însan bêtir hinkî rehetiyê jî dîtine ji bo wî jî bi awayekî modern dikir lê esrandina tiriyê bi rêbaza berê ye dîsan. Ev mesela ewil bi qasî çend sepetan berê tabî sepet bûn cem bûn dikine tûrekî û devê tûr girê didin piştre diçi ser diesirînin ew şîra wî ji bo ku derkeve. Êca ji ber ku şîret helfikê de nemîne berê deng hebûn dikire dengê Hetanî ew dilopekî şîre jî di helfikê de nemîne hemû diniziliyan kî ew şîre bêtir jî bi kalîte bûn. Êca niha jî wisa ji demir ji asin dengek çêkirine bi vê rêbazê dikir. Tabî ev rêbaz bêtir pratîka wî heye ji ber wî jî yanî ev ciyê dengê digire. Her wiha ev helfika ku ji ber esrandinê jî dimîne ewî jî wekî gubrê davjin nava rez dike ber qurmê mêwan ji ber ku ew jî bêtir ewa xwe bide mêwê wekî gubrê tê bikaranîn. Ê tabî min got ev esrandin jî teknîk dixwaze. Mesela niha kekê diesirîne Ciyekî ku pê bigire tune lê ew rêbazên berê li pêşiya ciyê ku cirnika şîrê biherikê li wê derê kevirekî wisan mezin te'tekî mezin da danî însan pê digirti hêzê jê digirti ku bêtir wê pratîkê bike. Niha jî kekê mesela ew ê kir zêde li ser çû hat şîra wî xwe da der. Kekê çend sal e tu vî karî dikî? Wala dem çend sal? 10 sal e zêde. 10 sal. Rojane tu heta êvarê vî esrandinê dikî ya? Wala heta nîvro em dikin. Heta nîvro kî dikî piştre? Sîtekî di sîtran derdixin. Erê. Em ê herin. Nan manê xwe bixwin. Erê. Vêja xwe bikin. Piştî wî esrikî wan dîsa tên ji mesela sivê ranca. Erê ji bo sivê û amadekarî dikin. Tabî însan ciyê ku rezvanî bikin bêguman li wê derê hin fêkiyên di jî hene wekî biîv û hinaran. Wisa ciyê ku û her wiha dîsa jî simaq. Ev her sî cûre jî hêjîr zî dîsa yek ji wan. Bû çar cûre ez diejmêrim. Evana jî ciyê ku rezvanî bê kirin mimkun e meriv rastê van darana jî bê, yên xwezayî ne tê de tabî. Ev destê însanan mesela hinar be, biîv be, hêjîr be, vana bi destê însanan simaq be têne çandin. Wekî di darê mazî, darê ber û her wiha tiok û filan belalûk tiştên nava xwezayê jî dema ku em bêje ew rezvanî rez Li nav xwezayê de be mimkun e meriv rastê wan daran jî bê. Li vir niha cihekî ez lê me cihê mehsere lê ye jî darekî hinarê heye. Min wisan pêwîstî pê dît ez behsa wan fêkiyan jî bikim. Ez wisa rabim tabî e li vir ew ê ye. Yanî ew cirnika ku min behs kir. Niha ji teştê mesela wekî me gotiye pratîk bêtir ew ê dikin û bi vê kotkê jî dikine van bîdonan şîrê û ji vir jî şîrê dibin êcarinê ciyê ku em bêjin dikelînin şîra xwe dikir dims bastêr her wiha meşlûr filan. Ev jî helfika bermahiya ew ê ye a esrandinê ye. Bidînin ev jî helfike li vir jî helfika sala borî ye hemû dendikê tiriyê ne diyar e. Ev jî însan dike ber mêwê. Ê tabî ez dixwazim behsa kêmaniyekî din jî bikim. Berê di nav rezan de avahiyên rezan hebû. Ji wan re digot xincîk. Ji ber ku însan bi rojan li ser rezan diman, pêdiviya wan bi ciyê razandinê jî hebû. Ji ber wî jî xicîgan çêkiribû, hişkeber wisan Pê kevran dabû ser ev, ser jî bang kiribû bi miştikên rezan û filan. Di wan xicîgan de însan diman lê ana ji ber ku însan hinkî rehetiyan wan jî çêbûye zêde ew aktîvîteyên şîrekelandinê filan bêtir dibin li mala xwe ber malê dikin. Ji bo wê jî em ê qasek şûnda derbasî ciyê çêkirina dimsê bibin. Tu dikarî ji min re hinkî behsa vî karê getirina hatî? Belê kar. Navê min Tevfîq e, ez ji Kanspiyê me. Te guherê. Bav û kalê me evî îşî kirine te guherê. Di reza de şixulîne, bav û kalê me di reza de şixulîne, em jî eynû dewama wan dikin. Ev ev niha hûn ê bikine bastêx, hûn ê bikin meşlûr, hûn ê bikin çi? Ev ya ana vê sîtila ev ya şîre ye te guherê. Me tirî givaştiye. Me aniye kiriye sîtilê, em ê ana ra werêvin. Em ê ra werêvin, piştî wî em ê arxavkê çêkin. Piştî arxavkê em ê bikin pilor, piştî pilor em ê meşlûra lêxin. Gêrî qalanî ku ji ber dimîne em ê ca dikin bastêq. Ev ya wezîfayê ew e. Pekî wê ew ê dikine kê? Tedî ji bo dimsê, heriya dimsê jî heye hûn heriya dimsê dikinê? Lê çawa kevir heye, ê me kevir ava te kevirê me me kiriye ke te gor bixwase em radiwerêvin kevir e ê me. Hûn kevirê dikinê? Em kevirê dikin e. Ê me qusek dibên jê re. Ew kevir li vir heye ne? Ew kevir heye li vir a li her şenê gundkî heye her şenê jê re li wê heye e. Ev yo ev. Kevire qels e. Kevir ke tevî tevî diqusîne ha mesela ji hev diqetîne e. Pekî ev telpa ku tu ji ser digirî pişt re vê telpê win dikine tûr û çawa dikin? Tevî tevî em piştî wî te gorê em viya dikin tûr ew jî mesela damlemêj dibe em bîlaxire dîsa qatilmêj dikin e. Erê. Ew jê re dibêje çi wê şîrê re? Ew ya divên ewk. Niqutik. Şîra niqutê. Şîra niqutikê. Ew te dê mero ew. Erê nata aqilê te. Pekî ew ê jî hebûn apo tu xêra xwe ji min re behsa wî jî. Te dît gava însan em zarok bûn me ewan lê dixist lepikan. Me ji darê belalûgê yan biîvê sê çar şaxên ku bi hev dûrane me serî girê didan lê dixist ji bo zarokan. Tiştekî wisa tê bîra te jî? Ew ya tê bîra min me ji wan re digot şivik. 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 Mesela ê biîva bûn, darê biîva bûn, sê çar şax bûn, wisa bi hev a bûn, bî li xalisa ê tiya. Erê ê tiyan jî dibûn. Tiya jî dibûn. Îca pirî ana mesela di zeman de çoxlix ev bûn, ev gûz mûz pir piyasê de tune bûn. Çoxlix me şibika lê dixist. Şibik. Şibik yanî pir şibik bûn. Meşhûr tune bûn. Îca piştî ew şibik mibik îro me pir dev ji wan berde sadece Em meşlûra lê dixin yanî halê hazir îro dolima îro meşlûra em lê dixin. Erê. Êca berê ew ê dikir berê çûndina ser rezan bêtir li nava rezan xicî geh bûn mesere li wir bûn em bêjin kuçikê xwe sîtilê xwe li wir didan ser agir. Wisa bû zemanê bav û kalê me tev li çolê bûn. Dimsê xwe, fêkiyê xwe tev çûn. Li halê hazir mesela dola me îro bi tedê zemankî de wisa dinya hinkî li hev ket, ne xweş bû. Yanî însan çoxlix îro tîne malê ha. Her rehetiye ji ber wî. Tevî tevî rehetiya wî jî mesela ana binê çi ane îro gêj mêj nemane. Tev yaşê bîna mane deka rast ez herim li wê derê ez te bikvêşim çêkim kesî ku li wê derê xwe bide ber dimsê ez te fêkî wela seçin iyam tînin vira rehet e. Li vira mesela ez û du hevaşî karin li vir ew bikin hema li wê derê malesef çê nabe ha. Gelek sax bû apo mala te ava. Ser çava ratin yani îro barê giran li ser milê dîsa ya ê bîna me yani e. Xwedê kêmasiya wê nede. Xwedê ji we razî be xwe çava. Gelek sax bî. Ser çav û sera re hatin. Gelek sax bî. Tabî ev divê ewilî agirê binî zêde meriv gur neke. Çimkî agir gur be zêde kel tê kê bi ser de diçe. Ji bo wê jî agir divê di bin kontrola meriv de be. Lê binî jî agir neqede. Êca ev telpa ku ji ser tê girtin piştre li tûrekî dikin û wî tûrî davjin darekî daliqînin bi darê ve. Êca ew dinizile ew jê re dibêjin şîra nuqtê. Ew jî ji hingit jî kalîtetir e. Ji bo wî jî ev di nava vî karî de tiştê herî bi kalîte, bi qîmet ew e. Ev jî wisa bi ew ê merivek kefkê digirê jê re dibêje telp. Tabî dimsê bêtir agir zêde gera binî de bimîne. Mesela car heye êvaran agir dikin binî hetanî serê sibê jî ew dims li ser e. Êca a ji bo bastêxê û meşrûran ew wisa nine. Ew li kefa wî tê girtin piştre ew ard pêda dikin û meşrûran çê dikin. Ez jî niha inkî kefa wî bigirim. Tabî em ne xerîbê vî karî ne. Zarokatiya xwe de jî me dîtiye bav û kalê me kirine. Lê îro jî em ji bo kêşanê li vê derê ne. Ev jî niha em esîdê çêdikin ji bo meşlûran. Lazim e meriv timî viya tev de ji ber ku bi binî negire. Berê ev sîtilên ji sifir ango paxir hebûn. Niha ev jî ez bawer dikim paxir e. Lê ana ji elemyon çêkirine ew pir baş ninin. Yanî di van sîtilan de hem dims baş tê û hem jî esîda wî. Niha jî Êca hin jiyana dew hin jiyana şîr pêda dikin ji bo ku bêtir nerm bê. Ev jî çiqasa meriv li hev dixe bere bere rengê soringî digire, rengê qizilî. Tabî viya divê bi madê fire meriv li hev xe. Hem xwe aciz nekî û hem jî ji bo ku esîd bi binî negire. Gava binî bigire, qişamê binî derdikeve meşlûr û bastêq jî leke dibe yani. Belê temaşevanên hêja, jîngeha me ya îro navçeya Farqîna Amedê bûn. Em hatin ser rezan, me behsa çanda rezvaniyê ji we re kir. Em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din dîsa derkevin pêşberî we. Hetanî wê demê hayî ji xwe bin. Silav û rêz. Apo xatirê te. Wî nexweşiyê de. Gelek sax bî.